ناجی من ویسا فهم اشک کو دروجنامه ولات تنویسان بین سر اکرانین و فهم اشک جه به تایبەتی لەسەر گوتنا داوی یا ئەردوان کو ji parlamenterێکی tevlî partiya wî dibû jêra digot çend zarokê dihene wî ji digo yek nebese binêre PKK 5-10-15 zarokan tîne dinyayê û nijadperestiya xwe bi vê awayê nîşan dida li dijî Kurdan fêm işik jî fêm şerî nivîsandiye. Netewperestek Tirk ku berê ji CHP'yê wekî parlamenter hatibû hilbijartin biadî Erdogan kir û bû AKP'yê. Ev parlamenterê nijadperest 14 sal berî niha di sala 2008 de di doza Ergenekonê de ji aliyê rejima Erdogan ve hatibû zindanî kirin û nêzî 5 salan di hepsê de mabû. Belê em dizanin her du alî jî neyarê Kurdan e û tenê yek derdê wan heye qirkirina Kurda. Ji bo vê yekê hatinçûyîna wan ên di nav hev de ne derdê me ye. Bila herin werin, bila serê hev jî bixwin. Lê ya balkêş dema serê hev jî dixwin û dema neyartiya Kurda jî dikin, yek tiştekê wan ango neyartiya wan a li dijî Kurda naguhere. Welê neyarin ku xwîna Kurda vexwin têr nabin. Ev yek bi axaftina Erdogan careke din jî eşkere bû. Ev kesê neyarê Kurda dema derbasî AKP'yê bû, Erdogan jê dipirse çend zarokê te hene. Piştî ku hîn dibe yek zarokekî wê heye bi peyvek bala wî dikişîne. PKK'yê 5-10-15 zarokan çê dikin. Belê bi yek peyvek hemû hestên xwe yên nijadperest û faşîst eşkere dike. Ev yek peyv nîşana siyaseta sed salan e. Armanca qirkirina Kurda ji her derê vê peyvê difûre. Bi van peyvan êdî em baştir dizanin ku di navbera Erdogan û Hitler de miskalî zerre ferkek tune ye. Heta Hitler li ber Erdogan wekî melayketek dimîne. Em neyartî careke din xwe bi bikaranîna çekên kîmyevî û jehrî ya li dijî şervanên PKK'yê jî nîşanda. Di şerê rasterast de nikarin bi şervanan, bi hemû teknîkan nikarin pêşî li berxwedana Kurdan bigirin. Ev car bi çekên qedexekirî bi gazên kîmyevî êriş dikin. Mixabin hemû saziyên navdewletî jî ev hovîtî temaşe dikin. Ya rast ew dîmen nehat bana weşandin jî divê tuşika kesek ji bikaranîna çekên qedexekirî nebûye. Mînaka şîreta ji bo zarok çêkirinê ango peyvên PKK'yê 5-10-15 zarokan çê dikin, her tişt bi zelalî eşkere dike. Madem ew dîmen hatine weşandin wê çaxê divê hemû kesên xwedî xîret û şeref jî serê xwe bi hêsanî nikarbin deynin ser balgiya xwe. Divê bi her cûre xebatê ve li dijî vê rûreşiyê rawestin. Divê xebateke welê were dayîn ku dawiya tut faşîstan ji Hitler û Saddam cudatir nebe. Ev gotin nayê wê wateyê ku herkes li hemberî faşîzmê çek hilbigire û şerê dijminên mirovahiyê bike. Şer tenê bi çekan nabe, her kesek dikare li gorî rê û îmkanên xwe tev bigere. Ji bo vê yekê jî tenê însanbûn bes e.